Cemidi havası cemidi. Tavarın bokun cemidi ya. Tavarın bazı. Ava Susê ango şerbet ve xwarnek hênik a jênegere. Li Amedê dema ku hûn ber bi Sûrî ve diçin li ser çarereya deriyê Çiyê rastê firoşkarên Ava Susê tên. Beriya 10 salan koma hemdem li ser Ava Susê kilamek çêkir bû lê bêguman Ava Susê beriya vê stranê jî ve xwarnek taybet bû ji bo Kurdan. Berê firoşkaran alavên Ava Susê li pişta xwe dikirin û kolan bi kolan digeriyan bang dikirin û vê avê difrotin. Niha li serê kolanan bi erebeyên seyar bicîbûne. Meyan wekî kokê ye û li devê çeman dertê. Derxistina wê zehmet e. Lê firoşkar dibêjin ava wê derman e ji mîde û gelek nexweşiyan re. Hin kes ji Ava Susê re dibêjin kola Kurdan. Cemîl Batıbay 49 salin şerbetê difroşe û dibêje her taximek 100 qedehe û berê dikarbûn 6 taxim Ava Susê bifroşin. Roy 6 taxima mefrût. Ona nikay taxim ki bifroş. Roy 6 taxima mefrût. Ama beri işe ona iştine ya. Ona vay millet birçine geberdi be o. Burada ev şerbeti burayı. Beri şerbeti tüne tişki tüne bu. Böyle beri buzdolabı tüne bu, tişki tüne bu, buzxone bu. Yılmaz jî 31 salin di nava vî karê da ye. Gazindan dike ku firotina Ava Susê kêm biye û dibêje ku kêmbûna qîmeta lîre bandora xwe li ser firotina Ava Susê jî dike. Belli ana va kriz bir de iş keti ya. Evvela iş keti, iş mes keti ya. Devi ki bedeli dolar ha dolar yani. Dolar Türkiye mahkiri ya. Ya valla hemen dolar. Hemen bu şahsı aynı fiyatı. Her çubuğa hemen bu an abi. Dema kesên ku cara yekê Ava Susê vedixwin madê xwe dikin. Lê taybetiya vê avê ew e divê ku carek bê navber biqurtînin. Ekla Ava Susê piştî vê xwarinê tehmek xweş dihêle li ser zimanê mirov û hirareta mirovan dişkîne li hembergerma havînê. Ava Susê pir faydalı. Mide için faydalı. Nava insana ferahlık kitine. Fayda bir ya bu mide böbrek var. Yani iş hastalığı da pır başı. Mela doku yani. Tercih yani. Abi pır teprote mela doku yani. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Buyurun buyurun.